Artêşa Tirk û komên tundrê yên pê re çend gundên navçeya Şêrawa li Çiyayê Lêlûn topbaran kirin. Roja Pêncşemê û ji deverên di bin destê wan de li Efrînê, artêşa Tirk pirtir ji 50 topî li ser gundên Soxoneke û Aqîbê de barandin. Topbarana bê ser û ber zerar gihanda mal û milkên welatiyan. Qezîfê xwe li mala dikevin, ortê gund dikevin. Em însanî medenî ne, kes cem me tune ye. Çi ji me dixwazin? Yanî çiqa topê xwe ser me de bibare, a hewşa dikeve. Hîro heft heşt mal ketine. Pîr jî tê de hene, qeçik jî tê de hene. A em ê li ber va dîwara rûniştine, em ke ku veherine. Gundî dibêjin ew nikan bi rehetî tev bigerin, çimkî tûp li derdor û li nava gund dikefin, lewma ew xwe dispêrin şikeftan û jêrzemînan da ku xwe û zarokan va ji tûp û mûşekan biparêzin. Yanî milet tişta çikê çavtirsûyî bûye, milet tişta direve tê dikeve binê şiketo, mixoro de yanî milet ke çû ke ku de ke here milet. Û elhamdulillah jî kesek tiştek nebû. De yanî li hewşo ketî yanî pir tiştên te bûye bes elhamdulillah benî odem tiştek nebûye. Elhamdulillah ji Xwedê re. Wek cem ke bên çi bes yek şezilê ket li piştê ketê ne ku rok kirine birine çûne misteşfê. Li gundê Soxonekê ku her çend rojan tê topbarankirin ne tenê malbatên vî gundî dijîn, lê belê penaberên ji Efrînê û gundên din ve hatine koçberkirin jî bi cih bûne ku ew penaber jî bi fikar in. Em ji cela me em li malê xwe bûn. Wekî 10 ro 10 û 5 ro 20 ro em di gund de bûn. Teyarê xêr me nekir. Em revîn hatin Soxonekê. Em Soxonekê ji em jirkî ketine Soxonek ji Îrfîn de heta naka tim derb têne me. Em de heke têne me em derdikevine şiketê. Mal di me gî para xera bûn. Tiştî me nema. Em tiştine bila em pê biêşinê dima. Artêşa Tirk careke din gundên Efrînê yên dervayî destedanîna wê de ne topbaran kirin. Topbaran li pêş çavên rejîma Sûrî û Rûsya pêk hat ku navendeke wan li deverê ye. Lewma gundî û penaberên li vê derê ji ber topbaranê bêzar in ku hîn jî cîhan bêdeng e. Newroz Reşo Dengê Amerîka, gundê Soxonekê li navçeya Şêrawa, Efrîn.